Dibêjim xelkê Akrê tevaya tex û çînên bajarê Akrê destpêkirina bexşê ezmûnî, destpêkirina dengê Badînan Akrê ji we pîroz bîtin. Dengê Badînan Akrê weke diyar dê pişkek bît li ser saziya mîdya Badînan ku ser bi Mekteba Ragihandina Yekîtiya Nîştîmaniya Kurdistanê ye li ser pêla FM 97.9 dê dest bi karê xwe ketin. Dengê Badînan Akrê bi awayekê pîşayene Di romala tevaya bûyer û pêşhatên navxwe û cîhanê diketin bi awayek cuda ye li yên weke diyar yên saziyên dîtir yên ragihandinê. Dengê Badînan ji bilî weke weke wekû dengek weke mînberek di heman dem de di nava sosyal medya de di nava torên civakî jî de di rolê xwe hebîtin. Multîmedya jî dê xwe li wan mijaran kete xwedan ewên pêtiviya vê civakî heyîn. Ewên ku vî civakê pêtivî bi çi Babet heye, ji wan babetan dixwe kete xwedan û herwesa jî di li ser wan dê rawestîtin. Dîseka dîtir ve weke diyar dengê Badînan Akrê dibîte mînberek bo tevaya nivîskaran, bo tevaya rewşenbîran, bo tevaya edîban bê cudahiya aydiya siyasî, bê cudahiya olî ya netewî belku hizir û bîrên wan di li ser vê mînberê reng vidine ve.